Piştî rikaberiya bihêz û gelek astengiyan tîma jinên Xabûr ya Topapê qehremaniya Lîgeya Sûriya Topapê ya jinan bi dest xist. Li gor şopadina Rêbazî News matça dawiya ya Lîgeya Sûriya ya Topapê ya jinan îro di bijimêr 11 Nîvro di navbera tîma jinên Xabûr û tîma parêzgeha Hemsê de li lêstiggeha Cela li şama paytexta Sûriyê dest pê kir. Piştî matçeka bihêz keçên bajarê Qamişlo û gundewarê wê keçên tîma Xabûr maç bi du golan bibê beramber bi dest xist di encamê de bûn qehremanên Lîgeya Sûriya ya Topapê ya jinan di kopiya xwe ya di duwan de. Pîrozbahiyeke germ bo tîma ya neya Xabûr ya keçên bajarê Qamişlo û gundewarê wê li ser destxistina qehremaniya Lîgeya Sûriya Topa jinan pîrozbahiyeke germ bo hemî lîstikvanên vê yanê bo rahînerên wan Kaptên Delîl Bar serkeftineke gelek mezin e ji bo Rojavaya Kurdistanê pîrozê ji we hemiyan re.